Careke dî jî me got, Umerê kurê Xettab razîbûna Xweda lê bê dilmêjê de zendîqek na milê wî de şûr xencerekî na milê wî dê wî birîndar dike qan qaybî çêdibe bayilmiş dibe ew zilamê mezin dikin û nakim xwe ve nayêne yekî sehabî Dibe ez ê di guhê wî de tiştekî bêjim ê bi xwe ve werê. Diçê di guhê wî de dibe heyya ale sala, heyya ale sala. İmamê Umar heme bi xwe ve tê. Vê kelîma acêb û xerîb bêjê. La hazza fil İslami limen tereke salah. Kesê ku li mêj terk bikê tiştekî wî ti paya wî di İslamê de tune ye. Abdullahê kurê Mesûd tercümanê Qur'anê ew sahabiyê mezin dîse dibêjê Men lem yusalli fela dîne leh. Kesê li mêj neke dînê wî tune. Ebu Derda ew sahabiyê zahid dibêjê La îmana limen la salate leh. Kesê li mêja wî tune bê îmana wî tune ye. Dîse Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem hadîsekî xwe de dibêje xemsu salavatin ketebehunne Allahu alel ibad pênc li mêj Xwedê li ser îbadê xwe fard kirine. Men ata bihinne lem yudayyi' minhunne şey'en istihfafen bihaqqihinne. Kesê va pênc li mêjê xwe bike. Va li mêja qayb neke. En erkan û şertê wa bi cî bênê. Wa xefîfa almiş neke. Kana lehu indallahi ahdun en yudkhilehu'l cenne. Allahu ekber. Li ba Xwedê ehd heye ku wî însanî bêxê cenetê. Ê kî heye weke Xweda ku ehda xwe bi cî bênî? Soz heye, Xwedê soza wî heye, ehda wî heye, kesê va pênc limêja bi cî bênê wa zayî nekê, qîmetê bidê wa, qusûrê dua de nehêlê û dewamlî limêjê xwe bikê, Ehd heye ku xwe Teala wî bêxê cennetê de. Wa men lem yatî bihinne ancak yekî ku valmêja heqê wan nedê wa valmêja nekê feleyse lehu indallahi ahdun ti soza wî li ba Xwedê tune ye. İnşa azabehu ve inşa gafara. Eger Xwedê bixwaze yê bide ezabê, eger Xwedê bixwaze jî yê bixefrêne. Ji vê hedîsê Îmamê Şafî razîbûna Xweda lê bê, gotiye ji vê hedîsê ez fêm dikim ku kafir nabe, Çünkü gotiye Xwedê bixwaze yê bide ezabê, Xwedê bixwaze jî yê bixefrêne. Lakin aynî İmam-ı Şafii bi va alimê dî re muttefiqa ku gunahê tarik salatî ji gunahê zinakerî, eraq vexwarî, faîzxwarî, ji gunahê tevê pey şirkê re gunah ji wî gunehê wî mestir tune ye. Wacibê me teva ev e em li ser limêjê bisekinin. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wezîfe daye dêwbava gotiye Murû ewladekum bis-salah îzâ bellagû seb'an. Gava zarokê we çi keçik çi kurik heft temam kirin. Emrî bilmêjî bikin. Dêwbav ê wa zarokê xwe li mêjê ê li mêja zarokê xwe bi da bidine kirin. Gelek ehmeq hene Bav dibe wî zarokî ra kelmê jî dê terî digo zaroka guneha bere ji xwe re razê. Veya bav wisa dibêjê veya hîç dey li zarokê xwe nak. Zarokê xwendinê carekî min ra kirin min sualek ji wa kir. Nêzîkê 50 hebî hebû. Min got kî ji we li mêja sibê îro kiriye? Yekî tenê rabû ku min kiriye. Emrê wa jî 12 zêde bû. Min got çima hûn li mêja sibehê hûn nakin qey dê bavê we we narakine li mêja sibehê. Yekî ku ba ku seyda ku diya min û bavê min li mêja sibehê nakin îdî min çawa rakine li mêja sibehê. Xwe Teala me tev de muhafaze bike. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dibê gava wadribuhum aleyhi iza belagu aşra. Zarok deh salî xilas kir kete yazda û sê sala jî israr la we pê dal mêj kirin bûna raxmen zarokî dîsa li mêj nekir. Peygamber emir daye, izin daye ku ji boy terbiya, ji boy çavêyî bitirsê Peygamber gotiye lê bidin. Ancak lêdana ku peygamber izin daye afedersiniz ne ku mirovek kerê li wa bide. Yan jî li rûyê wa bide. Yan jî li derekî ku zerarê bide wicûda wa bide. Lê danekî heta ji mirov bê mirov li wane de ancak wextê ku gerçekten son çare lêdan be lêdanekî dibe geyr muberreh ku ti siqetiyê çê nekê. Ayriyeten lêdana rû ya heywana jî necaiz e. Çi qas cewherê mezin di rûyê însan de ne. Çav e, guh e, ziman e, poz e, dinan in. Telê da û yek ji va e'dayê wî zarar dît, tê çawa xwe efû bike? Lêdanekî, lêdanekî ji bo terbiyê bê ku mirov dilê xwe lê rehet bike. Bê heqaret ew jî.